Ev gundê Xatûnayî û jê re tê gotin jî Xatûna Simêla ji ber ku êla Simêla tê de ne. Ev gund serdevera Dirbêsiyê dikeve. Başûrê Dirbêsiyê nêzîkî 30 kîlometre. Xaniyê wên bêtirî 40 xanî tê de hene. Tê de endezyar jî hene û gelek xwendevanên zanîngehê. Karê wan ser xwedîkirina ajalayê û ser çandiniyê ye. Mixabin di van salê dawî de di krîza Sûrî de gelek jê bar kirin ji gund derketin wek pirraniya gundên Rojavayê Kurdistanê gundê Sûrî bi giştî bi xwe rewşa vî gundî ev e ne cudayî ji rewşa gundên Rojavayê Kurdistanê. Ev vîdeo ji hêla yekî ji gund gihaşt min û ez bi dengê xwe dibêjim. Ez Elî Abdallah Kolo, spas ji we re.